Merhaba Slav Reis. Merhaba, teşekkür ederim. Gel spaskom. Un başın. Em başın gelek sağ bir spas. Peşeme hilbijartin hene, hilbijartinin xwacihi. Ji bo hilbijartinê hûn çi difikirin? Valla em fikrame aynıyım. Zaten hiçbir zaman ben fikri ko ne değiştireyim ne değiştireyim. Em zaten belli ne. Em kurmancım. Kurmancı kadar devam dikin. Dünya civarı xarı boş yani. Em hiçbir zaman ben ne ko değiştireyim ne değiştireyim. Tabii ki ilme kurmancacı haksızlık ve yani. Yani her şekilde ilme haksızlık ve hakaret ve zulüm ve yani gerçek berçava ya. Yani çünkü be gotnetine yani. Em bir vecinci belli yani. Ujme çete zanun. Bu el muşe ve care kiş partide şaradariya hilde? İnşallah Partiya Kürdistan'a kadar ki. Rast bir çünkü ez Partiya yani bana bir partici prezilmek şandı açık vecim zanım zaten. Ama ez bu Partiya inşallah Partiya kadar ki inşallah Teala tabii ki Partiya ne dizikirini ne kallaşkirini ne bebaktikirini tabii ki haksızı ne ki Partiya peşe. Açık yani. Partiya peşe tabii ki haksızı ne ki yani belli haksızlıkken. Şimdi çerte zanım yani kallaş falan hain bebakt falan kurban. Bişti ku partiya ve hilda ketin ser şaradariya jwe jinan ra hûn dixwazin çi derfet bêne vekirin? Em dixwazin ku yani tabii ki xweşî çêvejme partiya merajî, halkê merajî, gelê merajî yani em jî mîna îsana me jî bidin davranmışkene yani ayrımtı gayrımtı nekin nava me halkıya. Gere mervi îsana zulmî zorî neki. Herkes fikri farklı ye. İlo ez kurmancım ew Tirkiye ez kurmanca xwe saygı göstermişkin. Gere jî me saygı göstermişkin. Ne bizi me zulmî bikin, hakaret bikin, mepçavekî ayrımtı bibînin. Ne böyle yani gence mecalime çiman bezmişkine gence mecalimera te rev farklı te göstermişkine yani. Jmara zilmiye emara te ne artikirne jmara yani. Ama jmara xoş ne yani em dixwazim xoşi barişti birati pejvetiye me xoşi makul çevi. Bişti ku dem parti hata ser şaradariyan hûn dixwazin ji we ra çi xizmet bête kirin? Ji mûşê ra çi xizmet bête kirin? Hizmet ya Kürdistan'ı civarı çekine ya ayrımtı ne çekine gel ki yani işit var çekine yani em qediman düşünmüş nevin em fikri wan düşünmüş nevin em fikri xo em wam yek bin partiya me aynı ve em çabejin evte partiya me em çizmara ayrıtı etkin ku evte varın partiya me em jibona xatre ku ve çizmara kir em ayrıtım ne ki brajwana be akıl fikir ku vat sal cemmetine em xaintina kan fikirtiya me yeke ev düşünce wan yaşa düşünce me doğru ya me yanlış nine em xoşit xaz bona gele müşeji boy partiya meci yani partiya me bre çevi xoş ve makul ve kazanç ve gelek jine meci pireke meci xorte me gence meci mina insana yaşamış bibin meraji serbilind serfnaz yani serbenaz de serbilindici biraz zulmeti xalas kin arida ya başka tsina gazım evet gazım Kesin ku diçin ser sanduqa rihî xwe davêjin Sûriyeyê adarê çi gotnê te çi bangawaziyê te ji bo wan kesan hene? Tabii mesela götünüz bu nevi parti tabii ki hiçbir zaman fikir ne değişkirini. Hayata dünya hiçbir zaman mesela küçük yok hatta ne az kurmancı partiya kurmanca olmacı hatta anacı mesela mecbur katri ve işkenceci kişiyandı ama dişeci partiya kurmancı dünya var ise harid ne değişkirini kurban. Fikir ne değişkirini. Ve fikir ve melagoti zikri teşe fikri te fikir merç ve zikri merve. Partiya merve değişkirini rahim. Başa gelek sağ bir spas malê ava. Baskem aminatê Xwedê bin inşallah partiya me kazanç ki inşallah partiya me her zaman jî kazanç kire tabi xainti kirine bêbextî kirine. Hiçbir zaman partiya me qeyb neke sadece bi xainti û bêbextî dane qeyb kirine. Xwedê zane em jî zanin. Tabii ki calî me pirin calî me fehm nakin nizanin xwe nadin berê. Te her hebî malê ava. Pêşema hilbijartin hene hilbijartinên xwe cihî. Atmosfera vê hilbijartinê çawa ye? Olaj Bertman Vraka HDP'ye. Dem Partiye. Hem de ne demi. Çima hûn didene demê? Dem başı. Kayım tavizine meli akrem sözü ne demi. Dem dürüst e. Xebit e. Çalışkan e. Dava ev. Dürüstlî te de heye. Rastî te de heye. Hevcehiya vê derê bi çi xizmetê heye ya mûşê? Vallahi tune hizmet ta muşe tevgiri maya. Tu çi bêjî ihtiyacı millet hizmeti he. Yani tu hizmete natiye kirin. Muşe de heba hizmeti natiye kirin. Hûn dixwazin çi xizmet ji we ra bête kirin? Vallahi jmera üniversite lazım e, fakülte. Ondan sonra re asfaltı me ava bu dünyada re nemese de re muşi bulandığı maya evre çiğne be du arabet be evre derbaz nabe. Milletvekiliyeme hepten nakeptin. Ulan ama inşaat gazı fakat millet bula bariye şiar beş var.
خباش مرا لازمه قاریا کدر سیبی ریا تو چی شده نه چی بیا این موشی بلانقی قچه نه اوریق ابدا ناتیا چکیلن بار تو جی اد بار تو جی aynı usta بار تو doğruya مرا خبات لازمه نه ولی هرچی خباتون ama vicdan جی لازمه گلم دست خواب ده وجدان خو او یا خوش قلامیش بکه ji bo kesên ku diçine ser sandoqê rihîn xwe diavêjin çi bangawaziyet we hene valla çedme ne ona یک او یجی باخ ملت زاف جی دروایا ملت دروا نکاورن خبات اینا تبل استانبول اینا İzmir لادنه و ساریت خبتن گله ملت ورا oy kolamış بکه halk بلا هایا کی یا partid بلا هایا جوی şeye بلا و insan abine var oy kolamış بکن başa gelek sağ bir spas Spas, ben teşekkür ederim. Serçave muratına. malê ava her hebî merheba silav rêz جا صاحبی مرحبا جوره جب خیراتنا gelek sağ bir spas pêşema hilbijartin hene hilbijartinên xwe cihî hûnê riya xwe bidin kê امی بدن خواه بدن دمی hûnê çima bidin demê امی چبکی امی جمعی امی ددن خواه امی دن کی دن پارتیان می امی ددن خواه hilbijartinên derbas bûyî 2019 li vê derê ferqeke pir biçûk AKP hildaye li vê hilbijartinê hûn hêviya çi ne bi we kî dê hilde yani دوی بجارتن ایداجا که به نگرد به حیلا گرتن ایسالا دمانه ایجا اوی به حیلا جنی کابن بگیرن چیمکه امی تجاکن ایجا اوی بدن جنه قده امی جارانی ام دمجینه endamên partiya we diyar kiri hûn çawa dibînin باشن پر باشن پیشی ممنونه hûn dixwazin ji we re çi xizmet bêkirin یا ام خوازم من ناسک başka tişte naxwazin milletê mûşê giş yek bigire nexe eşirtî nexe merfatî besîmeyî girîngiya vê hilbijartinê ji bo gelê Kurd çi ye giringiya wî gelek xwe bide nas kirin ha giringiya wî xwe bide nas kirin vekî dî tişte tune bêje ez heme û her tim jî ez ê hebim başka jî tişte tune be piştî ku endamê heva hanne hilbijartin hûn dixwazin demildest ewilî ji we re çi xizmet bê te kirin hevcehiya mûşê bi çi xizmetê heye Valla hevceya mûşê gelek xizmete heyî yalnız hevceya mûşê pêşî ew aştî bixî nava milletê ew barişî bixî nava milletê ew millet pêşî bide pev de hez kirin wekî dî ew xwe de ew bixwe çê bişxwe başka îş xwe mûş têra xwe dike mûş ciyek mezin e ciyek giring e çiştî kar bike heywan çiştî kar bike her tiştî jî kar bike mûş têra xwe dike sadece yekî tî bixî nava mûşê wekî dî nê tişte mûşê re ne lazim mûş xwe besî xwe ya ji bo kesê ku diçin ser sandoqê dengê xwe didin rihiya diavêjin çi bangawaziya we heye Ez dibêjim xwe naskin oya xwe bidin xwe naskin oya xwe bidin xwe wekî diye tişte nabêjim nabza hilbijartinê li mûşê çawa ye Perinde, emra xudun xwe. di riya xwe didî kê Dün demi. çima hûn didin demê Demiş merande halkı meye, birayı meye. Emver daxwazin artık em ji parti sistemiyle bıkmış mı? Hayat pahalılığından. Teb xwarin, teb ülke xelas kirin. Bes endamên demê diyar kiri hûn çawa dibînin endamı demeyi zah başı. Yani bir endamı mey adayı mey demi ve nekli çık adayı meçhibi qasi ve nekli başta çinebi. Per adayı mey başı. Bu halkı bir idare halkı seçmiş bu. Bir qasi tiştek bir hoş kir, parti bir tiştek hoş kir. her car AK Parti li vê derê bi ferqeke pir biçûk şaredariya dihilde bi we vê carê kî dihilde Be hila bu xurda be eva be jime diket. Ve nekli dünüm rinde. heta nihe xizmeteke çawa kiriye hûn dixwazin çi xizmet ji we re bêkirin Valla hizmet aviş dike jî dixweşî. Hem dike hem dixwe. Yani artık hayat pahalılığı hani emni karın gav baviş. Ma Ramazanı hatiye emni kar kilo goş bistin. Beseydi. piştî ku partiya hewa hate hilbijartin hûn dixwazin ji we re çi xizmetê bike hûn dixwazin çi biguherîne Birlik ve beraberlik ve hizmeti bike tişte hoş. Çiş desteği me bi emi jere ali karbon ev jî hizmeteki baş bike inşallah. bi we di vê carê partiya hewa dem partî dê li vê derê şaredariya hilde Ez barem hildin.
Ez bavarım edin. İnşallah edin. Çi gotine te çi bangawaziyê te hene ji bo kesên ku diçin rihiya xwe davêjin ser sandoqan? Davêjin em wara serketinê dixwazin, em dixwazin em tev yek bin, em raya xwe bidin xwe, bidin halqê xwe, bidin birayê xwe, ji binin destê sistemê xilas bin, binin destê zulm û zorê xilas bin. Malê ava her hebî. Serketî ji were. Pêşiya me hilbijartin hene Sûriyeyekî adarî hêviyên we ciwanan ji vê hilbijartinê çi ne? Ya hiç bijat ne meçne em dixwazin ki adalet li kubem lû em dixwazin Kurd xezeşke û em dixwazin milletê me xezeşke tabii milletê me ju milletê xwe her çi destê me were em tevî dikin û em dixwazin milletê me xezeşke çi heqî heye em dixwazin Girîngiya vê hilbijartinê ji bo Kurdan çi ye? ya Kurd kinga xezeşke ji bo yan daha baştir ji her tiştê û ew yani bira Kurd xezeşke bira yekî din xezeş neke em dixwazin bira Kurd be çiwa pîs be bira Kurd be yani başiya me jî bira Kurd be pîsiya me jî bira Kurd be bira ew xezeşke em dixwazin Kurd xezeşke. Bi we bi hilbijartinan çi tê guherîn? Ya insan mecul dibe tabi jiber millet çi dixwazin çi naxwazin yani herkes fikri ideoloji farklıye o em saygı duymuştuk tabi ji bu farklılığa meclis buna van ev em farklılığa me ev em dixwazin ki em xezeşkin em serkevin o şo çi destimetê em dikin ji bu gelê xwe ji bu milletê xwe ew yani. Her car hilbijartinan bi ferqeke pir biçûk şaredariya ji destê dem partiyê hildin. Derheqê vê de hûn çi difikirin? Ya şo kayyum davacın sürekli ez zanim ki ija bina her carın ija tişki farklıye kayyum xaba ve jî sa Kurd devje axa xeber nadı devje dawa xeber nadı dev doza xeber nadı o ev yani em dixwazin ki Kurd serkev yani başka tişki em nabêj. Bi te vê hilbijartinê li Mûşê kîş partîdê şaredariya hilde? Demildi de yani. Belliye ki demildi de. Yani gelek etmem, cemaat etmem. Şu aşir haberden belliye. Şu muşide aşir hemen. O dem kazaşke. Başka çaretine yani. Muşide başka çaretine. Deme yani. Piştî ku dem serket hate ser şaredariyan ji we ciwanan re hûn dixwazin çi bêkirin? Ji bo ciwanan derken ji bo gelek Kurd nefsa. Yani ji bo millet em dixwazin ki baş be. Ji bo bizanı ki millet bizanı ki ciwanê me bizanı ki farklılığa me ji awan baştir em ciwan çêtirin. Gele çi destê wan were gele bik yani em dixwazin. Gişber bizan bi kî farklılığa me ev. Çünkü eva çend sal xwe mehercî qirêj dikin, mehercî davên derva, mehercî faşîstik dikin û xwe her tişt berçavayê. Yani dem car heye bajara digerin jî millet ne baş ê pîs, çavê wan xwe pîs, çavê wan ne têre. Em dixwazin ki wate ser keftin bira vî farklılığa me göstermişî wan bikin, bizan bi kî em gelek ser wan rane. û ev yani başka tişkî nebij. Ji bo kesên ku diçin rihiyên xwe davêjin Sûriyeyekî adarê çi bangawazîya te heye? Wana çin ser rahê gele pêşîn destê xwe bin ser vicdana xwe. Gele bizan bi kî Kurd e. Pêşîn awil gele bizan bi Kurd e, dura bizan bi însan e. Çünkü meriv nizam bi meriv çi? Meriv nizam bi meriv însan e jî. Yani gele pêşîn bizan bi Kurd e. İnşallah gele bizan bi Kurd e, dura bizan bi însan e. Çünkü ez bawer dikim ki Kurdî ser însanetî raye. Zimanê Kurdî, axa Kurdî, dîroka Kurdî ser însanetî raye. Ji dîwêre bira bizan bi însan e. O şwa bizan bi Kurd e, bizan bi însan e. Şwa Kurd qezeş dike. Şwa dide Kurda. Evet yani ev geçiyor serayı davazına mı cev? Em spasiya te dikin her hebî spas. Bu ciğer hebben inşallah emer Kevin. Şu belli ki em ser Kevin ija belli yani. Gerektiğine em bejinci her de şu ortalık eli meydanı. Zaf spas kımış bu kanala vajin. Her bir şey ser Kevin. Hêvî baweriyet we ji vê hilbijartinê çi ne? Kurmanca hatiye vira. Avur jil vira bu. Mehmet İpek kazanç kir bu ne dani. Evsa devam ke. Çıka inşallah belki ica kazanç ke. Yani hilbijartinên derbas bû 2019 bi ferqeke pir biçûk şaredarî ji destê dem partiyê girtin HDP berê. Derheqê vê de hûn çi difikirin? İnşallah ica belki desti var ne girin. Belki kazanç desti var ne girin. Endamên dem partiyê diyar kirî hûn çawa dibînin? Dem parti devamlı zulüm edaya. Hun cizan hem cizan devamlı zulüm altında hem. Piştî ku dem partî hate hilbijartin hate ser şaredariyan hûn dixwazin ji wara çi xizmetê bike? Hizmeta me ji hun hizmeta belediye zanın. Rê, av, ondan sonra kanalizasyon, temizlik, işi belediye eve. Av, başka merak işi belediye eve yani. Belediye çatî aynı serxaniye me memleketime. Hilbijartin têne kirin ya? Hilbijartin çiye mesela? Seçim. Ha seçim. Seçim têne kirin ya? Çi önema seçima heye ji bo Kurdan? Ji bo seçima ji bo Kurda Kurd
serfiraz bin. Serfiraz bin yani başka şey başka. Çi bangawaziyek de heye ji bo kesên ku diçin dengê xwe didin, kesên ku diçin rihî diavêjin Sûyiyekî adarê de. Bura her roya hoş rabavêjin serfiraz bin. Em xwedê ciwan razî bebek. Merhaba Slav Rêz. Ser çava hum xêr hatine, ser çava rahatin memleketê me. Ser çava. Kerem ki. Gelek sax bi spas. Em hatine memleketê hewe ka nabza hilbijartinê ya mûşê çawa ye. Valla navzal bazar boş. Herkes xwar digere. İnşallah biz navxadice partiya me wê qezenj ki. En partiya xwe dixebitin xwedê hez ki. Xebatên partiya we çawa diçin? Valla baş dixwî îsal. Rind îsal zav rind e. Hûn endamên xwe çawa dibînin? Endamê me îsal başin. Belê na îsal başin. İsal başin. Endamê me îsal zav başin. İnşallah başarlîne. Bi we vê carê hûn ê mûşê hildin. Qeweta xwedî. Durum werdixwîye. Be girîngiya hilbijartinên xwe cihê ji bo gelê Kurd çi ye? Valla bu ki birlika me, beraberlika me hebe. Ev başkam çiyem, bin tezne bes. Piştî ku dem partî hata hilbijartin hûn dixwazin ji wara çi xizmetê bike? Valla em dixwazin mera naş, tamamı halkı xwara baş be, hizmet bike. Birlik be, beraberlik be. Tamamı halkı xwara yani yalnız halka kirana. Birlik beraberlik xoş. Bere. Hevcihêya mûşê bi çi xizmetê heye? Hetan he çi hatiye kirin, çi ne hatiye kirin? Gele gerim ayı muş. Muş doğru dediğin altyapı yitine gele gerim ayı. Gelek. Eyvallah. Piştî partiya hewa hat demildest hûn dixwazin ji wara çi bêkirin? Valla em dixwazin mera xebat bikim, dixwazin şerê mera bixevte, em dixwazin milletê mera baş be. Em vî dixwazin başka çi jê dixwazin? Dawiyê da bangawazaya te çi ye ji bo temaşevanan? Valla ma ser çavar hatinim, xêrê xwedê hatinim, oxra wa xêrê be. Derheqê hilbijartinên xwe cihî da yên mûşê da ka fikra hewe çi ye, ramajna hewe çi ye, nabza hilbijartinê li vê derê çawa ye hûn ji me re bêjin. فکر ما اهانه ملت فقیره ملت اداره خو ناکه هر تش بها بیه هر تش بالغ بیه من هجا کیلو کی بیبر بازار کر گو 100 میلیون می کیلو که گوشت مریشکای رزی والله مرو ناخه کیلوی گو 8 میلیون هم اداره خو ناکن خدا هیه ام برا هر کی دست خو دست وجدان خو او حق لامیش که Bi we bi van hilbijartina hin tiştê biguherin. ام دگوهرن ام شورا دگوهر ام حساب خانه ام شورا رایا خود بدون پارتیا خود Tu rêya xwe de kîj partiyê? ادمه پارتیا دمی Çima didiye demê? از برای منجی حز دکم ام کرمانش برای هبن کرمانجا حز دکم اردوغان آنها قازانش که پشتی سیچمی او زمکی سی قبل سرپشتامه ام başka şey noviş Piştî ku dem hate hilbijartin hate ser şaredariyan hûn dixwazin ji wara çi xizmetê bike? والله ام دخوازن دم ورا سری جمعه خدمتی بکه ریه ما چیکه جمعه ارزانی چیکه هر توش بکه ام جی حزده که چیکه یا رای دمی چینکه یا رای دمی Be atmosfera hilbijartinê ya mûşê nihe çawa ye, kelêcaniya xelkê mûşê çawa ye, nêzîkaya wê çawa ye ji bo hilbijartinê? والله به ملتی موشی باشه خراب نینه ددیجی آنی دم قازان جید که تایی راون گریسا جستانده به زوره جدستینن به زوره جدستینن آنی قازانش نکه موشی دا موش devamlı de demeden kazanç ke partiye de ne hakaret ki jedistine. Çê gotinê te hene ji bo kesên ku diçin ser sandoqa rihiya xwe diavêjin? Gudine mişko ki erba dest qablan se vicdanan xo ho qolamış ki. Bra dest qablan se vicdanan xo. Bu hareketi bra o qolamış ki. Ê baş e gelek sax bi spas. Ha ser çabime. Edvin vi carahane ev inşallah eme kazanç bikin. Partiya medem eme kazanç bikin. Dedi on faşista devamlı mesela Köksal bu çubul Antalya belediye başkanı ki tişkeyi got sadece dem hariç vakidini emtevdin. Ez bixwe li aniyatı yuvaji gere xelkime li angori vi tepki bide. Yani em insan em minava ırkçı nebin em herkê xwe rabin ji bo xelkê xwe hebin em. Ji bo we ji bo gelê Kurd giringiya va hilbijartina çi ye?
ezvim inşallah vicarahane ku zor nebe ku baskı nebe ku adaletli ve vicarane inşallah muşeb kevedesi merve baş evi aşirat nebe evi biseri khobe ana aşirat zor dibin şahsi bin her kesira angori on mara muamelat ken ama aşir zor kullanmış ki aşir em karam aşirara aş boyvi esasken ku dem vere dem kazanç bike Piştî ku dem hat ser şaredariyan dem ser kevtun dixwazin dem ji we re çi xizmetê bike? dem jmera hizmet avaki به هر کسی را هر کسی را eşit به نمینه وان پارتی دنا tek طرفه به her kesi ra yani به تمام insan را ilgilenmiş ve dayı ne da önemli olan meru xeydandan kazanmış ki merva aşkı önemli olan mervanı xeydandan kazanmış ki bu ara daha hoş bir hizmet et lazım eşit bir şekilde. Tê ku sî û yekê adarê diçe rihiya xwe davêje dengê xwe dide. Tu çi got nête bi wan kese hene rihiya xwe çawa bavêjin? Ez dibêjim herkes xwe naz bike. Herkes kiye. 4 sala carekî keysê merva 4 sala carekî merûd kare raya xulamış ki ew çax merû destê xwe dane ser vicdana xwe li angorê wî li angorê Ümit Özdağ li angorê Köksalû li angorê çerhem faşîstê dina li angorê wî merû destê xwe dane ser ew xwe merû jî gere xwe nefroşe merû jî li angorê wan tevkî bide wan insana. Ez wî dixwazim ji her kese ra wî tesviyet kim. Atmosfera hilbijartinê ya Mûşê çawa ye niha? Rızda çok şükür boşa. Hem de odara boşa. Memnunum inşallah miyce de döneme pistiydi inşallah. Kama evi havarama viye. De sefra mı pistiydi yani. Rihiya xwe didî ki? Arı. Saçma oldu mu? Çon oldu ki? Tamam tu deyekê tu navêjî. Hem de BDP. Yani dem partiyan hene? Dem partini. Hûn çima dene dem partiyê? Hem buraya ne bileyim dem partini. Hem kurmanca elhamdülillah çok şükür kurmanca. Hem roya khud dakhwa hem no dakati. Hem roya khud dakhwa. Bi we vê carê dem partî dê şaredariya hede li Mûşê. İnşallah bisini. İnşallah disini ise. De sefra disini inşallah. Ya her carê bi ferqekê pir biçûk hûn şaredariya ji destê dem partiyê dihildin. Dinlemek çocuğu istendi bu. Dem Parti'ye istendi. Biz Zoraklı Süleyman Soylu istendi da AK Parti. Dinlemek çocuğu istendi bu. Süleyman Soylu istendi da AK Parti. Biz Zoraklı istendi yani da AK Parti ya. Hûn endamên dem partiyê çawa dibînin? Başı çok şükür. Başı. Dinlemez para. Başı. Piştî ku endamên dem partiyê hene hilbijartin hûn dixwazin ji we re çi bikin, çi xizmetê saz bikin ji bo Mûşê? Yani bana hizmet lazım. Başka çikin bana lazım ya hizmet lazım bana. Hizmet lazım bana. Hizmetsiz yani kez bana hizmet ne ki? Bana hizmet lazım ha. Giringiya hilbijartinên xwecihî ji bo Kurdan çi ye? Buna kurdik ya müsait kevin. En gidik ya mazı ama müsait kevin tamam. Xudê beri xwata xudê müsait kevin. Xudê her çiğ müsait kevin çiğ yani. Bangawaziyetê çê ji bo kesên ku diçin rihiya xwe davêjin? Buna kiroya bavên bildi ki tamam ve herin. Müsait kevin ha. Baş ji bo hilbijartinên xwecihî hem hatine Mûşê. Kelêcan ya gelê Mûşê çawa ye ji bo hilbijartinê? Bu xwedê îsal sala 24 kelejarekî pir girîng heye Mûşê da. Daxwaziyan me ew em bêne belki 15,000 fark bavêjin. îsal. Bu bijaltira şaredariyê. Zaf xweş dixuyê. Millet pir xweş e. û îj di qeweta xwedê waş dixwim kevî. Tu rihiya xwe didî ki? Wala rêya xwe dime kî? Dime kî? Hûn çima rihiya xwe didin demê? Em ji bo em dem ku em kurman ne kî me heye? Ji me işte pêştir kî me heye? Kaç mer bêje? Ava 20 çend sal ev hikûmet danê ji mer şikî ji mer bêje ji mer bêje bo vî awa ez dedim demê. Bêje wala ev hikûmet baş biye, ava baş biye, dem partî ne baş e, sozê xwedê em tevayê xwe bidine wî. Kaç mer ek bike çareserî bike mi? Giringiya va hilbijartinan ji bo gelê Kurd çi ye? Ji bo gelê Kurd her tişte. Yani ana peyşter bejim ava zaf derêj dibe vir nabe. Zaf tişte ye têda. Eko bêje ez Kurdim xwe nas kim kele evî tiştê qebas neke. Eşter evî bêjim û dîsa ser şeva ratin ser sera ratin bîno qeweta xwedê hem ser ketine ji xwe. Piştî ku endamên dem partiyê hene hilbijartin hûn dixwazin ji gelê Mûşê re çi xizmetê bikin? Şu xizmeta me berê serî şu per xizmetê xwe nû jî parvekiriye. Şu mayî
یا خدا حس که کم شروا کم اوی خل ببینه کدام چت کچنا کرموشی ای بوی وزاف خیراتن سر شواراتن سر سرارات چه بانگا وضعیت هج بو کسین کو دچن رهیا خدا آویجن دچ سو یکی آداری دا کسی کو وجدان اوی مرحمت اوی هبه پاری کی وجدان مرحمت هبه گلش خوب پیشتر نده کسی من دو پارویش کریه اوی تلفن خدا این پاروی کریه که ایمان اوی دینی اوی هبه بیجاز کردم گل راه خوب پاروی شاش نچ از اوید بیش اینجا که ایمان دین تنه به چیز بیش هتشید کسی باشه گلک ساق بسپاس بوی واجی و سر شواراتن تکرار سر شعبین برایم مالی آوا هر هبی